Hûn gudariya Radyoyê Riya Teze ji Moskovê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyoyê Riya Teze hûn dikarin bibînin tora înternetê bi wê nav û nîşanê, malpera riyateze nuqte com. Îro şemiyê çarê hezîranê ye. Gudariya deng û behsên heftiyekê bikin. Operasyonên leşkerî yên artêşa Tirkiyeyê Bakurê Kurdistanê di nav bajar û çiyan de berdewam dike. Balafirên şêr yên Tirkiyê çol û deverên çiyayê yên navçeya Şevzînana Colemêrgê bombebaran kirin. Fermandeya Giştî yê Tirkiyeyê bi daxuyaniyekê ragihand ku 31 Gulanê li navçeya Şevzînana Colemêrgê operasyon dane destpêkirin. Li gor daxuyaniyê balafirên şêr yên Tirkiyeyê çar bingehên pkk yên li navçeyê bombebaran kirine û bi awayekî hewle vegeriyane baregehên xwe. Di wan demên dawî de bi sebeba hebûna pkk gelek navçeyên Başûrê Kurdistanê ji aliyên balafirên şêr yên Tirkiyeyê ve hatine bombebarankirin. Li gor agahiyan heta niha gelek gundên ser sînorê navbera Başûr û Bakurê Kurdistanê hatine valakirin û zirareke zêde gihîştiye nişteciyên herêmê. Li Diyarbekirê navçeya Pasûrê hemberî baregeheke serbazî bi otomobîlê bombekirî êrîş hat kirin. Di encamê de pênc leşker birîndar bûn. Şeva sê gulanên berî baregeha serbazî ya Seyrekê ku li ser riya navçeya Pasûr û Lîçeyê ye bi otomobîleke bombekirî êrîş hat kirin. Hat ragihandin beriya teqandinê di navbera endamên pkk û leşkerên Tirk de pêvçûn derket û beriya ku otomobîl bigihîje armanca xwe hat teqandin. Li gor agahiyên destpêkê di encama teqînê de pênc leşker birîndar bûn û endamekî pkk hatiye girtin. Li Bakurê Kurdistanê navçeya Silopî teqînek rû da û çar welatî canê xwe ji dest dan, 27 kes jî birîndar bûn. Sî Gulanê li bajarê Şirnaxê navçeya Silopî bombeyek ku li ser ya hevreşîmê hatibû danîn, dema otomobîlê polîsan derbas dibû ji dûr ve hate teqandin. Li gor zanyariyên pêşîn çar welatî jiyana xwe ji dest dan, 22 welatî û pênc polîs birîndar bûne. Hat ragihandin piraniya birîndaran zarok in. Piştî bûyerê hejmarek zêde ambûlans û hêzên ewlekarî li cihê bûyerê hatin veguhastin û operasyonek berfireh hate destpêkirin. Li navçeyê Nisêbînê ya Mêrdînê yekê Hezîranê li avayekê de bombe teqiya di encamê de 12 serbaz birîndar bûn. Operasyonên hêzên ewlekariya Tirkiyê li Nisêbînê berdewam dikin. Yekê Hezîranê êvarê di avayekê de ku leşkerên artêşa Tirkiyê lêgerîn dikirin teqînekê rû da. Li gor agahiyên destpêkê de 12 leşker di bin awaya rûxiyayê de man û hat ragihandin rewşa tenduristiya van leşkeran giran e. Êvara Yekşemê li sînorê gundê Roboskê li cihê ku di bombebarana firokeyê şer de 34 gundiyên Kurd hatibûn kuştin, dîsa xebera kuştinek hat. Li gorî agahiyên ku hatin destxistin, grûpek qaçaxçiyên ku diçûn ber bi Kurdistana Herêm Siyê Gulanê êvarê ji qereqola Guleziyê bombeyên obusan êrîşek çêbû. Di êrîşê de xortekî 17 salî ber derba bombeyan jiyana xwe ji dest da, heft kes birîndar bûn, du du ji wan giran. Ferhat Ençû, parlamenterê HDP'ê yê Şirnaxê ku ji Roboskê ye û di êrîşa çar sal berê de 27 xizmê wî hatibûn kuştin, bûyarê li ser hesaba xwe ya Twitterê belav kir. Evî îdîa kir ku ji qereqolê bombe avêtine ser grûpê û leşker jî bi çekên giran gule reşandin ser wan. Parêzgeriya Dêrsîmê ragihand ku li navçeyê Pilûrê neh dever ji hatin çûnê re hatine qedexekirinê. Parêzgeriya Dêrsîmê çarşemê yekê Hezîranê 2016 daxuyaniyeke nivîskî de ragihand neh dever li navçeyê Pilûrê bi sebeba aramiya welatiyan hatûçûn re qedexe kirin. Daxuyaniyê de hat diyarkirin ku ji yekê heta nehê Hezîranê de ev qedexe berdewam be. Tê texmînkirin ku hêzên ewlehî yên Tirkiyê li van ciyan wê dest bi operasyonê bikin. Şeva 29 û 30 Gulanê şervanên Partiya Karkerên Kurdistanê çekên sivik êrîş birin ser bingeha leşkerên Tirk nav axa Iraqê de herêma Kanî Masê parêzgehê Dihok. Gor agahiyan şerek dijwar di navbera şervanên pkk û leşkerên Tirk de qewimî. Piştî pêvçûnan balafirên şêrg yên Tirk hatin û herêm bombebaran kirin. Wek tê zanîn ji sala 2007an heta niha hine bingehên hêzên leşkerên Tirk li cihên weke Bamernê, Bêgova û Kanîmasê yên girêdayî parêzgehê Dihok li Herêma Kurdistana Iraqê hene. 15 baroyên Bakurê Kurdistanê daxuyaniyeke hevpar mirina çar sîwîlên teqîna Silopiyê de yê ku canê xwe ji dest dane şermezar kirin û xwestin ku êrîşên li ser jiyana mirovan êdî bi dawî bibin. Di siyê Gulanê 2016 de li navçeya Silopî ya Şirnaxê de di encama teqandina bombeyekê de çar sîwîlan canê xwe ji dest dabûn û pênc jê polîs 19 kes jî birîndar bûbûn. Ser vê bûyerê baroya Diyarbekir, Mêrdîn, Şirnax, Bîngol, Agirî. Êlîh, Bedlîs, Dêrsîm, Colemêrg, Qers, Erdexan, Mûş, Sêrt, Riha, Wan û Semsûrê daxuyaniyeke nivîskî belav kirin û tê de wiha gotin, Em bi awayeke zelal û êrîşa li hemberî binpêkirina mafê jiyanê şermezar dikin û em dibêjin êdî bes e. Ji ber bûyaran civaka me di nava travmayekê de ye. Em propagandaya li ser mirina welatiyên me qebûl nakin. Di dawiya daxuyaniya xwe de baroyan careke din banga aramî û aşitiyê kirin. Diyarbekirê Kongreya Civaka Demokratîk, Partiya Demokratîk ya Gelan û Partiya Herêmên Demokratîk bangawezî kirin ku welatî bêginî beşdarî mîtînga Diyarbekirê bibin û nerazîbûna xwe li dijî destewerdanên xwe li ser kesên bi îradeya gel hatine bijartin nîşan bidin. Endamên Desteyê Amadekariya Mîtîngê ragiyandin ku ev ê blozonga desteverdanan li îradeya me nekin dê bi 5 Hezîranê de li qada Îstasyona Diyarbekirê mîtîngek li darê bixin. Cîgirê Serokê Giştî yê DBP'ê diyar kir ku bi mebesta şermezarkirina bombebarankirin û têkbirina erdnîgarî, civak û nirxên Kurdistanê de wê mîtîngê li dar bixin. Parlamenter HDP'ê Nursel Aydogan jî bal kişand, 5 Hezîrana 2015 de di mîtînga HDP'ê de bombe hatibû teqandin û bi dehan welatî hatibûn kuştin û ji ber vê yekê jî wan ji bo mîtîngê 5 Hezîranê bijartiye. Wezîrê Derve yê Tirkiyeyê Mevlut Davutoglu eşkere dike, welatê wî pêşniyaz kiriye bo Amerîkayê ku li Sûriyeyê li dijî DAIŞ'ê operasyona hevbeş encam bidin, lê bi mercekê şervanên Yekînayên Parastina Gel beşdar nebin di vê operasyonê de. Di wê navberê de berdevka Hikûmeta Tirkiyeyê Numan Kurtulmaş ragihand ku pêwîst e Amerîka biryara xwe bide ku dê bi Tirkiyeyê re tevbigere yan jî bi YPG'ê re. Ser pêwendiyên navbera Amerîka û Yekînayên Parastina Gel û piştgiriya Amerîka bo YPG, Kurtulmuş got ku pêwîst e Amerîka biryara xwe bide ka dê bi Tirkiyeyê re tevbigere yan jî YPG'ê re. Kurtulmuş her wiha amaje paqijkirina hêla navbera Mara Çereblûs kir û da xuyakirin ku derbarê vê mijarê de Tirkiyeyê bi Amerîka re bo pêkanîna operasyoneke hevbeş hevdîtinên xwe didomîne. Numan Kurtulmuş destnîşan kir ku derbasbûn û hebûna hêzên her du aliyên Partiya Yekitiya Demokratîk û DAIŞ'ê li rojavayê Çemê Firatê li rojavayê Çemê Firatê bo Tirkiyeyê metirsiyan çêdike. Endamê Komîteya Rêvebir ya PKK'ê Murad Karaylan dibêje, Li Sûriyeyê tevî ku her du alî li ber hev bi çekên giran şer dikin jî bajar mîna Nisêbîn û Geverê xirav nebûne. Endamê Komîteya Rêvebir ya PKK'ê Murad Karaylan tevdîtinekê li gel Radyoyê Dengê Kurdistanê ragihand û got, Erdogan çareseriyê red dike û dixwaze bi zorê hemû nirxên gelê Kurd ji holê rake, wê çaxê alternatîva duyamîn dimîne. Bi şerê gelê şoreşger re avakirina Kurdistana serbixwe. Divê em konfederalîzma demokratîk wek çareserî hilbijêrin, konfederalîzma demokratîk şêweyeke ji çareseriya azad û weke hev ya gelan e. Endamê Komîteya Rêvebir ya PKK'ê Murad Karaylan li ser bûyera teqînê ya vê dawiyê li Silopiyê qewimî jî got, Heta niha ji aliyê rêxistinî ve ti agahî negihîştiye ber destê me. Em beriya çapemeniyê pê hesiyan ku li Silopiyê hewl hatiye dayîn dijî hêzên Tirk yên dagirkar çalakiyek bê darxistin. Di vê bûyerê de çar mirovên me yên sivîl jiyana xwe ji dest dane. Eger tiştên di van nûçeyan de tên gotin rast bin ev yek sûc e. Ji ber ku li gorî perspektîva me di çalakiyan de divê ti awayî zerar bi sivîlan nebe. Karayîlan da xuya kirin ku dewleta Tirkiyeyê gelekî tengaw bûye û got, Eger îro Erdogan ji bo hilweşandina Nisêbîn, Gever, Cizîr, Sûr û Şirnaxê fermanê dide, ev yek ne ji ber hêzbûna wan ji ber qelsiya wan e. Hevserokê Koma Civakên Kurdistanê KCK Cemîl Bayik dibêje ku ew ji Rûsyayê çekan nastînin. Bayik ji ajansa nûçeyan ya Ria Novosti re axivî û diyar kir ku ti kes alîkariya wan nake. Ew çekan bi derfetên xwe dikirin. Beşek ji wan jî di encama şer û pêvçûnan de wekî ganîman dikevin destê wan. Bayik herwiha da zanîn ku ew li hemberî bombeyên fosforê, tank û balafiran çekên sivik berxwe didin. Ger welatekî din alîkariya çekan bikire dê encama şerê jî cuda bûbûya. Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyîp Erdogan vegera xwe ya li serdana Diyarbekirê pirsa rojnamevanan bersîvandibû û ragiyandibû ku Rûsya çekên dij balafir û fûzeyan dide PKK'ê. Cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsyayê Mîxaîl Bogdanov derbarê îdîyên Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyîp Erdogan de daxwaza delîlan kir. Navçeyê Çelê ya Colemêrgê 13 Gulana 2016 de di şer û pêvçûnên navbera gerîlayên pkk û hêzên Tirkiyeyê de helîkoptereke leşkerî yê Tirkiyeyê hatibû xistin. Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyîp Erdogan piştî serdana xwe ya Amedê di balafirê de îdîa kiribû ku Rûsya çekan dide pkk û gotibû, Çeka hatiye bikaranîn diyar e. Niha destên terorîstan de çekên şêla Rûsyayê ve hatine dayîn hene. Cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsyayê Mîxaîl Bagdanov ji ajansa RIAyê re dereqa gotinên Erdogan de got ku ew li bendê ne Tirkiye derbarê van toymetan de delîlan pêşkêş bike û wiha axivî, Eger kesek tiştekî dibêje divê derbarê wê de delîlan pêşkêş bike. Bila Erdogan delîlan nîşanî me bide. Li Bakurê Kurdistanê nêzîkî 2000 welatiyên Şirnaxê ku ji şer reviyan di bin berpala Çiyayê Cûdiyê de di rewşeke nexweş de debara jiyanê dikin. Welatî şer û pêvçûnan bi gelî û gazinc in û dixwazin şer bi dawî were û ew vegerin malên xwe. Nêzîkî 90,000 Şirnaxî di çardî Adarê de dema derketina derve hate qedexekirin û şerê kolanan dest pê kir dev ji malên xwe berdan û koç kirin. Hinek ji wan jî di bin quntara Çiyayê Cûdiyê de bi cî bûn hêviya bi dawîbûna şerî ne. Lema welatî bi gilî û gazinc dibêjin ev di şert û mercên gelek zehmet de debara jiyanê dikin. Xelkê Şirnaxê dibêjin ew di welatê xwe de di rewşeke pênaberiyê de dijîn. Zarokên wan bi mehan in ji dibistanên xwe dûr ketine û nikarin perwerde bibin. Lema pêwîst e aşitî pêk bê û ev jî bigihîjin aramiyê. Bakurê Kurdistanê li gel Şirnax gelek bajar û bajarokên wekî Cizîr, Silopî, Ferqîn, Sûr, Nisêbîn û Cewerê bi mehan şerê kolanan rû da û derketina derve bû qedexe. Ev şer niha li Şirnax û Nisêbînê berdewam e. Heta niha ji her du aliyên şerî nêzîkî 5000 kes canê xwe ji dest dan. Her wiha 500,000 Kurd ji ber şer û pêvçûnan koçber bûn, bi hezaran mal û awayî jî wêran bûne. Xelk êdî pêviyek mezin dixwazin şer bi dawî were. Piştî rakirina parêzbendiya 59 parlamentarên Partiya Demokratîk ya Gelan di nava partiyê de senaryoyên nû tên axaftin. Li gorî hine parlamentarên HDP'ê riya herî baş Amedê li avakirina parlamentoyeke Kurdan e. Lê hine parlamentar jî dibêjin ew li gorî nêzîkayiya hikûmetê biryara xwe bidin baştir e. Hine parlamentarên HDP'ê jî bi awayekî eşkere dixwazin li welatekî demokratîk ya cîhanê parlamentoya derveyî welat ya Kurdistanê ava bikin û ev vebijêrek riya herî maqûl e. Parlamentarê KDP'ê wiha got, Ger em bikevin zîndanan riya demokrasiyê û parlamentoyê bigirin, fikra min wisa ye û gelek parlamentarên HDP'ê jî wisa difikirin, divê bi 59 parlamentaran re derveyî welêt parlamentoya Kurdistanê ava bikin û pirsgirêka Kurd bixin rojeva hemû cîhanê. Di nava AK Partiyê jî li ser HDP'ê ya niqaş heye. Li gorî hinek parlamentaran eger ku parlamentarên HDP'ê li derveyî Tirkiyeyê parlamentoyek ava bikin kêm e û ger ava bikin jî Ti bandor Tirkiyeyê nake. HDP jî ti biryareke zelal nedaye. Gelek senaryo hene û hemû senaryo jî ser maseya navenda giştî ya HDP'ê jî nirxandinê re vekirîne. Hefteya borî Rûsya xwest ku Tirkiye hêzên xwe yên leşkerî ji Iraqê vekişîne. Li gorî ajansa nûçeyên ya Rûs RIA, Wezîrê Derve Sergey Lavrov siyê Gulanî got, Ev rewş hebûna hêzên Tirk Iraqê tu şêwayî nayê qebûlkirin. Tirkiyê par çileya pêşî herî kêm 150 leşker û 25 tank şandibûn devera Başik li Başûrê Kurdistanê û ev yek jî bûbû sedema bertekên tund ji Iraq, Îran û Rûsyayê. Dewletên Yekgirtî yên Amerîkayê jî wê demê hişyariyê dabû Tirkiyeyê ku hebûna hêzên wê yên leşkerî bêyî razîbûna Bexdayê binpêkirina serwêriya Iraqê ye û Serok Barack Obama di pêwendiyeke telefonî de ji Serokkomer Tayyip Erdogan xwestibû ku hêzên xwe vekişîne. Lavrov rexne li Ewropa û Amerîkayê girt ku rexneyeke pêwîst nîşanî Tirkiyeyê nadin û got, Wek prensîp ez bawer im divê hevkarên me yên rojavayî bêtir bala xwe bidinê ka Tirk çi dikin. Malpera Serokatiya Herêma Kurdistanê daxuyaniyekê nivîskî da ragihand ku sêşemê 31 Gulanê Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî di bajarokê Pîrmam ya girêdayî Hewlêrê pêşwazî li Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Dijberiya Sûriyê Enes Ebde û şanda pê re kir. Li gorî daxuyaniyê Mesûd Barzanî behsa şerê li Sûriyê û pêşhatên li wî welatî kir û dilgiraniya xwe li hember rewşa xirab ya mirovî ya li Sûriyê anî ziman. Barzanî ragihand şer û dijwariyên Sûriyê bandorê dikin ser Herêma Kurdistanê û her ji ber vê jî Herêma Kurdistanê ji nêzîk ve çavdêriya guhertin li Sûriyê dike û amade ye bo dawîanîna şer roleke mezin bilîze û di çareserkirina arîşeyan û dawîanîna bi kul û êşên xelkê Sûriyê bibîne. Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Dijberiya Sûriyê Enes Ebde jî tevdîtinê da li ser navê Sûriyeyê spasiya Barzanî û xelkên Herêma Kurdistanê kir ku alîkariya pênaberên û koçberên Sûriyeyê dane. Di dê Hezîranê bi amadebûna Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî, Konsulxaneya Amerîka ya li Hewlêrê pelkefta îmzekirina belgeya serxwebûna Amerîka, Meresîmek li dar xist û sekreterên du partiyên giring yên Rojhilatê Kurdistanê jî fermî bo meresîmê hatibûn vexwendin. Konsulxanaya Giştî ya Amerîka li Hewlêrê pêşemê du dê Hezîranê pelkefta îmzekirina belgeya serxwebûna Amerîka di sala 1976 an de meresîmek bîranînê saz kir. Meresîm li Hotêl Rotana ya Hewlêrê pêk hat û tê de Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî. Baylozê Amerîka yê li Iraqê Stewart Jones, Konsolê Giştî yê Amerîka li Hewlêrê Matthias Mittmann û Berpirsê Pêwendiyên Derve yê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Felah Mistefa, Konsul û nûnerên welatên biyanî yên Kurdistanê û çend rayederên din yên Başûrê Kurdistanê beşdar bûn. Her wiha di vê meresîmê de sekreterên du partiyên giring yên Rojhilata Kurdistanê jî amade bibûn. Sekreterê Giştî yê Partiya Demokrata Kurdistanê Îranê Mistefa Hicrî û her wiha Sekreterê Partiya Demokrata Kurdistanê Xalid Ezîzî bi vexwendina fermî ya Konsulxanaya Amerîka ya li Hewlêrê tev li meresîmê bûn. Hefteya borî li bajarê Silêmaniyê meresîma salvegera 40 yekemîn damezrandina Yekitiya Niştimaniya Kurdistanê bi rê ve çû. Tê de Sekreterê Giştî yê YNKê Celal Talebanî û Rêveberê Tevgera Goranê Neşirvan Mustafa û hejmareke din jî berpirsên YNKê û Goranê beşdar bûn. Rêberên leşkerî yê Iraqî dibêjin, hêzên ewlekarî Duşemê ji çend aliyan dest bi operasyoneke berfireh kir ku bajarê Felûcê ji DAIŞ'ê rizgar bikin. Destpêbûna şer, xem û fikarên ser rewşa sivîlên ku li bajarê bin kontrola DAIŞ'ê asê mane zêde dibe. Hat zanîn ku çekdarên DAIŞ'ê gelek bombe danîne ser yan û êrîşvanên xwekujî jî bi kar tînin. Roja Duşemiya vê hefteyê de operasyona rizgarkirina navçeyê Felûcê di şeşyemîn roja xwe de berdewam e û hêzên Iraqê li çend cihan pêş ve çûne. Berdewamiya operasyona dijî DAIŞ'ê de mîlîsên Şîî ragihandin ku bajarê Felûcê bi temamî ji her çar aliyan ve di bin dorpêça leşkerên Iraqê û mîlîsan de ye. Hat ragihandin 300 xwekujên DAIŞ'ê di nav bajarê Felûcê de hene. Li gor zanyariyan navenda bajarê Felûceyê hêj di bin kontrola çekdarên DAIŞ'ê de ye. Şer niha nêzîkî navenda bajêr bûye. Zêdetirî du salan e ku Felûce di bin kontrola çekdarên rêxistina DAIŞ'ê de ye. Felûce girêdayê parêzgehê Enbar ya Iraqê ye û bi bajarê Mînare û Dayika Mizgeftan tê naskirin. Felûce dikeve rojavayê bajarê Bexdayê û berî destpêkirina şer û aloziyan hejmara rûniştvanên vê derdora 300,000 kesan bû. Şev sê gulanê çekdarên DAIŞ'ê li çend deverên Şingalê êrîşî hêzên pêşmerge kirin, lê hemû êrîşên wan hatin têkşikandin. Hat zanîn ku çekdarên DAIŞ'ê bi neh otomobîlan êrîşî eniyên hêzên pêşmerge kirine, lê êrîşa wan ji aliyê pêşmergeyên ve hatiye têkbirin û her neh otomobîl jî hatin teqandin û gelek kuştî û birîndarên DAIŞ'ê di vî şerî de çêbûn. Wê hefteyê operasyona qonaxa duyemîn ya Bakurê Reqayê jî dest pê kir û neh gund rizgar bûn û sê gundên mezin jî hatin rizgarkirin. Hat ragihandin ku operasyona qonaxa duyemîn ya Bakurê Reqayê dest pê kir û bi sê rojan qasî 360 terorîst hatin kuştin û 1680 bombeyên çandî hatin pûçkirin, gel teqandina 22 otomobîl û sê kargehên çekan û hejmareke mezin ji çek û teqemeniya ketin destên Hêzên Sûriya Demokratîk. Ji dema destpêkirina operasyona Bakurê Reqa roja 24 ê Gulanê heta niha 23 gund ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk hatine rizgarkirin. Temamî ji dema destpêka operasyonê heta niha 79 termên kuştiyên DAIŞ'ê ketine di nav destên Hêzên Sûriya Demokratîk de. Parlamentera Êzidî di Parlamentoya Iraqê Viyan Daxîl rizgarkirina du keçên Êzidî ji aliyê hêzên artêşa Iraqê ve li bajarê Felûcê ragihand. Derbarê rizgarkirina van her du keçên Êzidî, Parlamentera Kurd Êzidî Viyan Daxîl ser malpera xwe ya Twitterê piştî rizgarkirina van spasiya hêzên Iraqê û Wezîrê Barevaniyê kir, her wiha daxwaza rizgarkirina hemû jinên Êzidî yên destê DAIŞ'ê de mayîn kir. Dexîl rexne li rola Neteweyên Yekbûyî di babeta rizgarkirina keçên Êzidî de kir ku tenê ev bi rewşa pênaberan ve mijûl in û giringiyê nadin rizgarkirina van Êzidiyên di girtîgehên DAIŞ'ê de li bajarê Felûcê. Ji aliyê xwe berpirsê Ofîsa Karûbarên Rewandê ji aliyê DAIŞ'ê ve bajarê Dihakê Hisên El Qaydî ragihand ku 200 keç û jinên Êzidî li bajarê Felûcê destê DAIŞ'ê de hene. Her wiha nûnerê Kwota Êzidiyan li Parlamentoya Iraqê Hecî Kendûr daxwaz ji hêzên ewlehî Iraqê kir ku hevlên xwe bo rizgarkirina keçên Êzidî zêdetir bikin. Kantona Efrînê êdî kargehên cuda cuda tên sazkirin û xizmeteke baş ji xelkê navçeyê re tê pêşkêşkirin. Hefteya borî kargeheke girîng yê sazkirina mast kantona Efrînê hat vekirin û wê bibe alîkar bi rewşa aloz ya dorpêçkirina ser xelkê Efrînê ku êdî zehmetî kêm bibin û jiyana xelkê navçeyê bi awayekî aram û berhemdar derbas bibe. Deng û behsên ciyanê. Parlamentoya Almanya civîna xwe ya pêşemê de bi piraniya dengan komkujiya Ermeniyan di sala 1915 de ji aliyê Împeratoriya Osmanî ve ku Komara Tirkiyê niha mîratgirê wê ye wek jenosîd nas kir. Bi naskirina Almanyayê re hejmara welatên ku vê komkujiyê wek jenosîd bi nav dikin bû 25 welat. Hat zanîn tenê parlamentarekî deng neda û parlamentarekî jî bi na deng da. Naskirina jenosîda Ermeniyan ji aliyê Parlamentoya Almanyayê ve dengvedanek mezin çêkir. Bi pesendkirina roja pêşemê ya Parlamentoyê Almanya jî tevî van 24 welatê din bû ku pêştir komkujiya Ermeniyan wek jenosîd nas kiribûn. Sala borî jî naskirina jenosîda Ermeniyan ketibû rojeva Parlamentoya Almanyayê lê belê ji ber dijatîkirina hikûmeta Almanyayê û tirsa têkçûna pêwendiyên navbera Tirkiyeyê û Almanyayê ev mijar ji rojeva Parlamentoya wî welatî hatibû dûrxistin. Serokkomerê Ermenistanê Serj Sargsyan beriya degdayîna bûyarên sala 1915 ku wekî komkujiyan Ermeniyan tê bilêvkirin, bang li parlamentarên Alman kir û got, Serî ji Erdogan re netewînin. Sarkisyan hevpeyvîn de rojnameya Bild ya Almanî wiha got, Ez bawer im ku wê çavên qanûndarên Almanî nayê tirsandin. Sarkisyan xwest ku têkilî di navbera peymana pênaberan de ya ku di navbera Tirkiye û Yekitiya Ewropayê de hatiye kirin, reşnûsa komkujiyê de neyê kirin. Serj Sarkisyan wiha got, Heke hûn ji bo berjewendiyên xwe yên dem demî tawîzan bidin, hûn ê wî tiştî berdewam bikin. Ev ji bo Almanyayê jî ji bo Ewropayê jî ji bo dinyayê jî tiştekî ne baş e. Sarkisyan diyar kir ku peymana pênaberan ser bingehên saxlem nehatiye rûniştandin û ev peyman bi hevpareke wekî Tirkiyeyê re nameşe. Tirkiye li ber naskirina jenosîda Ermeniyan ji aliyê Almanyayê ve bertek nîşan da û baylozê xwe ji Almanyayê vekişand. Tirkiye hema vê rojê li ber vê biryara Parlamentoya Almanyayê bertek nîşan da û ev biryar bi tundî red kir. Serekwezîrê Tirkiyê Bînalî Yildirim ragihand ku ew vê biryara Parlamentoya Almanya bi tundî red dikin û bi ti awayî wê yekê qebûl nakin. Bînalî Yildirim got Baylozê Tirkiyeyê yê li Almanyê bo şêwra zêdetir bangî Enqerê kirine. Yildirim her wiha got, Naskirina komkujiya Ermeniyan wek jenosîd ji aliyê Parlamentoya Almanyayê ve biryareke şaş e û dê bandoreke rasterast ser pêwendiyên dostane yên navbera Enqere û Berlînê bike. Guhdarên hêja ev bû veşana deng û behsê neftiyekî şer çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diyasporayê her va nûçeyên navnetewî. Careke din heftiya tê dîsa li ser wê nav û nîşanê pencama nûçeyên heftiyekî em ê rastiyê hev bên. Bernama ya deng û behsên nû ya Radyoya Rya Teze Bêlas Turkî pêşkêşî ve kir. Heta nîveşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.